Şevarên hêja em dengê Botan îro ked û xebatê xwe me got em ê biçî Axdamarê. Em her dem gundan e, bêriya dane, zûzana dane vê carê jî me got em ê biçî Axdamarê. Hûn dibînî ji xwe tekne em gemiya xwe tajo. Rastî şifêriya wê jî gelek xweş e. Hema ev xaza wê ye. Tu xazê holî mû bîne yên hû xweş biçe. Vêca wê Tîtanîkê ez batimî jî neke. Ev hemû wî vadê de xweş diçe. Em ê niho biçî Axdamarê. Bar çend dîrokî û kevnarî em ê şara dîmenên xweştir jî bikişînî. Ez ê çend pirs ji birayê xwe jî bikim. Bira navê te bi xêr? Navê me Abidîn. Bira Abidîn tu çawa yî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be. Hûn ser çavan hanin ekîba xwe ve. Sax bî. Tu rojê vê de çend cara çî Axdamarê û tu tê ber lîmanê sekinî? Welleh roj heye çar sefer, roj heye sê sefer, roj heye du du yani baliyê müşteriyan e. Belê. Boşla lingê me li te hat tejî jûr jî müşterî bî. Ser çavan bên xêrê Xwedê. Tu kî miletê, tu kî eşîrî? Welleh aşîreta me em Olûkî ne. Belê kuçerê Olûkê. Kuçeyê Olûkî û gemiya tu tojû tu her hevî. Ne weye? Babê me wan digot em kuçerê Olûkî ne, gundê me jî Înê ye. Ya gundê me bakala ve heta ne îşê gemiyan dike em jî ser gemiyan in. Erê belê. Holê heta Wanê moyê çend saete de biçî ji vê de pî gemiyê? Heta Wanê tu gemî ve biçî sê saet nîvan tu anca gehê Wanê bira. Pî vê sê saet nîvan. Belê. Pî erebê zaten nîv saet. Nîv 40 deqiqa filan jî erebe diçe. Bira em ê niho biçîn Wanê û em ê biçî Tetwanê û em ê biçî hemî der em ê bigerê. Her me tu girtî ma îşê me çi ye qey? Ser çavê min bên xêrê Xwedê bên. Bila tu her sax bî û spasiya te dike û em ê çend Reportajên hevalên jor jî bistînî. Ser serê me bên ser çavan bên. Belê temo şevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li gola Wanê Axdamarê ne. Her dem hûn baş dizanî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê em digerê. Vê carê jî me got me birê xwe da Axdamarê. Çend mêvanên holê heyîn ezîz û delal em ê çendî pirsişa jî bikî wa bidî naskînî şeve re. Mamo navê te bi xêr? Navê me Ehmed. Xêr hatiye ser çava. Sax bî. Tu ji kî va tê holê tê? Ez Şirnexê me. Wê bajarê Şirnex ji xwe bingeha gemiya pîşiya Tîtanîkê jî Hazretî Nûh Pêxember selatû weselam çiyayê Cûdiyê min re da çêbiye ne weye? Eynî weye belê. Û ve bî nasî me tu jî gemiya Axdamarê wan gola Wanê de me tu dîtî. Erê wella. Erê wella ser çava. Tu hatî seyahetê ji xwe re. Dîtina dîtina te ji hesretî ji me re. Tu sax bî. Tu Şirnex sekinî an tu vê de disekinî? Xwedê el Manîsa selkine. Manîsa maşallah. 1700 kîlometre tu ji vê de jî dûr î. Erê walla. Tu ser çava xêr silamet hatî. Bijî te xweş dî, te çawa dî vê meha temîz û tebaxê vî hewayê hûne dinya jî dî ye. Welat ji xwe gelek xweş e. Bi cef hewayê holî temîz, holî hûne. Ji xwe em bijî Manîsa hemî salê hliyê wa de hemî çi tir ye. Çi ev kişmişi çêdibin. Salih ya me tu wet bijî. Tehmîn kir yanî wala. Ey wala serê çava gelek xêr hatiye selam. Şevanê hêjê jî bernama me dewam dike. Bira navê te bi xêr? Ez ji Serhat Ertex hûn xêr hatin. Sax bî. Ez ji eslê min Şirnex ye ma ve sê sala li Wanê de jiyan dikim. Belê. Belê. Maşallah me îro Şirnexî dîtin yanî maşallah hûn ser çava xêr silamet hat yanî bawer bike çi malbata miletê me Şirnexî em kû de dibînî heçku malbata xwe em dibînî zaten. Zor zor spas em jî gelek keyfxweş bû dîtina hewe hûn jî gelek xêr hatî bajarê Wanê. Roja te her dem holî xweş û geş bî înşallah. Sax bî spas hûn her hebî gelek sax bî. Ser çavê min gelek sax bî. Tu jî her hebî û her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek sax hûn jî xêr û xweşiyê de hatî. Tu bê de çi karê dikî tu çar bû? Ez ji Wanê cih dikim ez rêveberiya îhadê de cih digirim. Belê. Mafê mirovan em diparêzin em ji Wanê de. Belê. Ser çavê. Gelek sax bî spas. Xwedê Teala silametiyê bide hew hûn her hebî. Sax bî spas hûn jî xêr hatîn. Bira navê te bi xêr? Navê min Talîp. Birayê Talîp tu ji kû de tê holê Gola Wanê? Welle em aliyê Serhadê ne, aliyê Qersê ne, em ji wira memûr in, yanî mamoste ne. Ser çavan hatê. Xwedê ji te razî be. Welle me jî got em Wanê bigerin, Wan çawa ne, yanî behsa Wanê pir dikin, yanî xelk behsa Wanê dike. Tu hatî seyahetê, tu hatî gerê. Welle em hat, ez niha wira görevlî me. Na, yanî niha wê derê görevlî me. Tu kî de Qersê yî, kî ji gundê, kî ji navçê? Em aliyê Cilazê ne, yanî navê tirkî navê Susuz. Aliyê Susuzê ne, gundê Çataxê ne. Nexwe Susuz bi fira avê nîne, o ne? Na yanî qasê wira xweş nîne, delal nîne yanî. Tabî tabî. Tu. Ser çavatê tu her dem xêr û xweşiyê de bî birayê min. Xwedê ji te razî be, Xwedê ji te razî be înşallah. Me ser çava tu hatî. Razî be dayê Xwedê inşallah te gelkê pêlê. Tişkî va tê dayê ka min hêja. Zaxo tê xale tê. Wê tu zaxo ka bahdîna heta gola wanê tu ser çavê min hatî. Ser çav neyêşe Xwedê inşallah. Ez ê pirsê dayê ka min tu sindî an tu gulî tu kî eşîrî tu kî miletê zaxo ka bahdînayî. Wala sindî me bê xwe bê esil nak. Ser her du çavê min hatî. Dişta razî be. Tu zaxo hatî bêde seyranê tu bigere. Xwedê ez hatibim doktoriyê ma ez piçkê bû ez hatibim doktoriyê ma gozê we piçkê gêrim. Hem hêcet hem ticaret ne were? Erê kurkê me got da ez ê piçkê te gêrim min jî got bila ser çav. De bes e ez nehewşim baxe min bêhna min tang e. Wê de ha gotin te bes e. Ne Xwedê min haşa. Na na. Ê de bila em ê axaftinê we jî bistînî. Na. Ma rind were. Ê de bila dayika min tu ser çav hatî. Ser çav neyşe. Bira navê te bi xêr. Navê min Emer. Birayê Emer tu ji kî dê hatî vê dê holî? Barik ez ê Zaxo hatî mamosta. Zaxo ga Bahdîna tu heta wan Axdamarê ser çava xêr silamet hatî. Sax be memnûn ê me spas memnûn. Vê dê te çawa dît xweş e nexweş e? Xwedê gelek xweş e û cihê kevn cihê asarî ne folklor e û ewl cara jî ez têm vêrî. Vêca Zaxo ga Bahdîna piranînên wa han gulî ne yan jî sindî ne? Ez gulî me. Ne weye tu gulî yî yan. Ji xwe em pêtir du herin du eşîr mezin li Zaxo ga Bahdîna de ne ne weye? Belê wisa ne rast. Ji xwe mamoste pêtir dizane. Mamoste ka dizan de baş dizan. Navê xwe herfên zêrîn wî dîrokê de hêliştiye. Wala he. Tu li Zaxo ga Bahdîna ser vê to vê tu ser çava hatî. Çavê min. Xwedê ji te razî. Tu çend roja dimînî va de? Wala teqrîben du sê roj e. Ba du sê roj em hatîn jî. Belkî çi miletê gulîya sindîya te temaşe bike bijî xwezî em şûna wî bîya em holê gola Wanê bigere bo şêna bijî yanî em ê biçin gola Wanê silam bikîn Ehmedê Xanê botanê bikî Dîlan ne welye. Memnûn sax bî. Tu sax bî tu ser çava hatî spasiya te dike tu bînî xêr û xweşî de. Gelek memnûn bira spas. Belê temaşevanên hêja û delal ez îro gola Wanê axdam werim. Mamostê herî mezin navê xwe herfên zêrîn û dîrokê û her 46 welatên cîhanê nivîsî Hozan Koz û mêvanê min e. Ez gelê spasiya wî dike li ser navê Dengê Botan em neşkênandî îro bî mêvanê Dengê Botan. Tu se her du çavê min hatî piştî deh sala bî nesîb me dost û dîsa eynî vê dê dîtî. Spas dikim gelê dilxweş bûm. Her wisa ez jî bê weşana Botan bi rastî jî ser her du çavê me dengê Botan. Ji ber wê ez dikarim bêjim demekî dûr bû me bi Hewrestanê deh sal beriya niha dîsa me lêre bernamek çêkir. Di wê demê de nê ez bawer im heta niha jî ew ji bîr anînekî me ye. Hûn gelê gelê bi xêr bin. Bi navê weşandina Botan ez dibêjim ji kîjan TV de tê de weşandinê bila bê weşandinê ji temaşa wan re silav rêzê xwe hezar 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 silav rêzê xwe ji gelê xwe yê Kurd û bi taybetî miletê ku temaşe dikin ve ez pîroz û bimbarek dikim tu jî gelê bi xêr bê ser çawan. Sabi spasê te dike û kerem ke hema tu kî stranê helbestê ma ne sada helbestê te hene tu kî jê bixwazî wê kerem ke. Xato digot Silêmano lola wan şereka li me çêbû li sirta çay kolik. Ji kedina dilê min ê te re wa ji pêreyî. Minî bala xwe dayê dengê tu ka çima Nehmed û Îskan se serê Silêmanî Mistê bavê Xelîl xweş mêrî hêre hêre laway way. Tu her hebî mamoste min. Ez ê rabim xwe baş me çima bextê to rehme Îskan ez bêjim Ehmed Îskan kon û çav rija û nekeve ber kuştina Silêmanî Mistê bavê Xelîl xweş mêrî. Em ê kene ber vê heyfê Ehmed Nûskan bavê Misko Elî Yûnis bavê Wezîr ku Emêrkan ji bav û kalê xwe dane yartî vay. Bê Hesenê Rindo Sêwiyê mala Sino Kakula te çi hûn te dibra ka te bû bejna Silêmanê Mistê bavê Xelîl Xweşmêrî Dayik bi rembe ve zewegeriya me sirta çay kolê min ê bala xwe didayê bedenê edgî di mala bavê min û ka ji gine du erdê ere. Gidê leley nemînim leley nemînim leley nemînim leley nemînim leley nemînim Ez ê nemînim ji Silêmanê min sê serekê niştewanê mala dîbora la û di dinyayê. Wey tu her hebî mamostê min. Dengê te her dinyayê be. Vê temaşevanê jem dengê boton gewaşê Hîja bername dewam e. Çend nêrînên birayên xwe em ê bistînî, bawer em dilê hewe hemî temaşevanên hêja bin. Bira navê te bi xêr? Navê min Hacî Badîn Pamuqçî. Birayê Hacî Badîn, çawa yî, tu baş î, jiyan çawa dimeşê? Jiyan baş e, gelek baş e. Elhamdulillah şikrê Xwedê ev ez deh ven vê dê ne. Cizîr germ e, em hatine Gewaşê, her sal em tê Gewaşê sê meha dibînî vê dê ji xwe re. Eylûl xilas em tê Cizîrê dîsa. Her çiqas mû derava kurd jî bêr Cizîrê derkeve, bawer bike dîsa mû bêriya Cizîrê dike wane? Eynen welê ye, eynen welê ye. Daim em her roj pirs dikî, telefona we re diştexilî, xeberdar dibî. Eynen welê ye. Yani em çunku ez ji Cizîrê de me. Dem ez Cizîrê derkeve, Roja xwe de jî ez dîsa beriya Cizîrê dike, Memozîne, Medresa Sure, Birca Belege. Yanî îşê min hebe tune be ez roja sê çar tura holî negerê sebrê min nayê. Ez PTT midûrî bîm, ez emeklî bîme. 2013 ez Herzex en son ez emeklî bîm. Ez 20 sala Cizîrê şixulîm PTT de ez yöneticî bîm. 2013 ez emeklî bîme û îşê me ev e em ji xwe digerîne û hovîna em tî ji xwe vê de digerîne. Tu her dem tê vê de? Ez her dem tê vê de em. Te malbat jî aniye? Malbat jî tabii em tîne vê de ji xwe re. Xwedê ji te razî be. Û pêşiya nû miheqê Cizîrê de ev malbatê hatîn Cizîrê de 250 sal û hir de. Qederê 300. Dîroka Cizîrê tu ji me re bêjî. Qederê 300 mala ev aîlên me em her keskî ji kî dê hatine me derê xistiye. Belê kerem te. Min daye înternetê, min daye Îrfan Xoce heye unîversîte de öğretim üyesi ye, min daye wî, daye înternetê. Kî ji miletê me mesela em kî ji kî dê hatine, me hemî min derê xistiye. Mesela Cizîrî ji kî dê hatine? Cizîriyên me mesela malbata me ji Wanê hatiye. Belê. Em ji Gulpinarê hatine. Belê. Mal belkû 20 mal ji vê Wanê hatine. Belê belê. Belkû 50 mal ji Iraqê hatine. Ji Îranê hatine, Sûriye hatine, Sêrtê hatine, Erûh hatine, ji Diyarbekir hatine, ji Mêrdîn hatine. Ev yani 200 sal û hirde, 250 sal û hirde Cizîrê de. Qederê 25 mala jî Cizîrî bi xwe hene. Bi çar bijin eyntir bî. Eh, eyntir bî. Mel me sê çar ca Cizîr xirab bîya û ava bîya û zanî dîroka kevn e. Eh, ew jî me kirine lîste me dane înternetê de zanî însanên aîlên Cizîrê eslê xwe Cizîrê hatîn. Eh, eslê xwe em bijî ev însan heye eyntir bîne. Mesela Cizîrê de pîşûn û çend tî de Yahûdî hebîn, Îsraîlî hebîn. Niho jî cihê Zîraet Bankasî we de dibêje çemê Cihû ya. Yanî Cihû wê de Yafes mehelesî, ez Yafesê rîtinime, baniyê me ew de çemê Cihû ye. Çemê wo bî. Em Ustaniyê rîtine. Ustaniyê, xaniyê me Ustaniyê de ye. Çemê Cihû ya dibêjin. Çemê Cihû ya hebî û mehela Elî Bey mehelesî, alî kê û mehela Cihû bî. Sinetkarên me yên Cizîrê hemî Cihû bîn. Niho li Îsraîlê ne we? Li Îsraîlê nîzkî 500 hezar nifûsa Cizîrî ya wê de şu an de Kurda li Îsraîlê heye. 500 hezar yani. 500 hezarî e. Û şu an de Meclis Başxanî jî, Emniyet Genel Müdürî jî Cizîrî ne. Yên Îsraîlê. Yê Îsraîlê Cizîrê çûne belê. Belê. Û mehelan dî jî em bêjî Dağ Qapî mehelesî cê Ulu Camiyê nû şu an de ew der jî mehela Filha bî. Mehela Filha bî. Birayê me yên Hristiyan yên Mesîhî. Belê. Ew Filah wê dê bîn zanî. Em bijî Mesîhî xweştir e. Mesîhî belê. Miletê me ji wê dê bî. E, miletê me ji wê dê bîn, ji wê dê jî piştî ev ew cê bîn her keskê baz dane, her keskê dernave çûne. E, belê. Em gelê spasiya te dikî. Me tu holê gola Wanê, pêşberê Axdamarê, Gewaşê, vê herşîniya xwe ji vê meha pahîzê me tu dîtî û va axaftinên te yên xweş. Rastî axaftinên me yên Cizîrê hemî çi jî xweş in. Xwedê ji te re teşekkûrê dikim. Em jî keyfxweş bî bernama hewa em ji hewa hez dikî hûn ser sera ser çova hatî. Serê me hatî ser çovê me hatî. Xêr û silamet. Bira tu çawa tu baş î? Xwedê ji te razî bê gelek sax bî. Ez Hacî Zekî Qertal Cizîrê mehela Torê Rîdinin navê kevin navê nû Daxqapû Mahalesî. Tu jî hatî seyahetê, tu jî hatî seyahetê. Em sal her sal tên vê dê gewaşê yê sê meha yê çar meha bimîne. Germî piştê kêm kir Cizîrê em vedigerin Cizîrê mala xwe. Em vê dê jî weke gotî hişê me carî ser Cizîrê gotinê me û telefonê me her roj em taxê bîne ehlê xwe re dostê xwe re ayla xwe em bîrîya we dikîne. Ev e du mehe tu hatî tu berê hatî yên ve 50 sal e Cizîr nedîtî ji xwe dema dîmen yê pira Cizîrê Birca Belek bibîne hî pêtir bêriyê dike. Vê aynı welê. Ez ê derheq xwe Cizîrê de di sê nuqta bêjim. Yên gelek însanê me hene hin zanin hin jî nizanin. Mesela em jî dibêjin banê cirf. Kî dere cihên û xestexane me ya Cizîrê ew der banê cirm e. Wextî de koçera te ji erdê Sûriye tehtan behtan zanên Zonê milê minteqû bi şernex û bêşe bo. Li wê dê heywanê û çi hene li wê dê dinivîsîn û cirmê xwe didan. Navê wê bonê cirm e ne cirf e. Cihên û xestexane me yê Cizîrê. Niho jî hinin nizanin dibêjin bonê cirda. Welê jî dibêjin nizanin çi. Xeletî ye ew xeletî ye. Bonê cirm e. Cirm yanî wêrgî ye. Ew yek. Yo di duwê jî Dibêjin pîşo mizgefta camiya Hazretê Nuh Elîselam merqe dike ye. Bêjin ji Mihemê pêserî ne welê xelet e. Ev zatê henê di wextî de tarîxê kevin de navê Şêx Ehmedê Cizerî seh kiriye. Ji Bêsirê, Bêsir gundikê Dihûkê ye. Qesdo Cizîrê tê dikê tê ziyareta Şêx Ehmedê Cizerî. Li wê dê heyîfkê 45 roj dimîne vedigere diçe gundê xwe ve. Sala paştir wextî tê li wê dê emrê Xwedê kiriye. Li wê dê ketiye devê miletî, milet wilo zane Şêx Mihemed pêserî ye, efendim pêserî şer kiriye di wextî de. Herb kiriye. Tiştî ku xelet e. Xelet e. Şêx Mihemed bêsirî ye. E, ev ê hene Şêx Aşiqê Şêx Ehmedê Cizerî bî, tehto ziyaretê Şêx Ehmedê Cizerî li wê dê wefat kiriye. Ew marka de wê de Şêx Mihemed bêsiriye. Zaten belê wê cehdê de her du milê rê jê rê dibûriye. Belê. Yo yo sisê jî jê re dibêjin Ustanî. Cihên û Sohotolê û pê de diçe jê wêdetir bi je bijî çemê cihîyo. Ew der Ustanî çi ye? Yek zorûkê wî şogirtê Necor e, yek şogirtê Hedo ye, yek zorûkê wî şogirtê Terzî ye. Wextî tên yo ji hedîkê kêr bêne dikonê vekine, sinetî ji xwe re bikin. Dê bo bê ayla wa, malbata wa dibêje ustê wî me divê em ji re dikonê vekîne. Îznê didê, komîsyonekî hebî, dernekekî hebî, diçû navê wê de dinivîstin. Wextî navê wê de dernekê de binivîsîne, salê heta salê Cizîr hemî dikan tehtan girtin, weke çawa deweta xûrtkê bê, bêjê hevalê xwe mirovê me xwe deweta min e. Li wê dê digotin wo yek şogirtê necore ye, li wê dê wextî dîplomayî bidonê ehlê wî yekê birek mişor jê re tonî, yekê çokî jê re tonî, yekê her yekê gûro biçiya xwe gûro îmkanê xwe ji wî xûrtî re Hediye toniyo. Yek şogirtê Hedodiye. Ehtiyacî Hedodî çi heye? Ji wî xurtî re gor ehtiyaciyê wî ji re hediye tonîno. Navê Ustonî ye. Cihê dîploma usto ye. Wê rojê Cizîr Hemîd tehtan girtin dikan venedibîno. Li wê demê cihê merasima wa bî. Sax bî. Em spasiya te dikî. Ev karî karî heva îro jî dayî me. Tu her dem xêr û xweşî de bî. Gelek sax bî, gelek memnûn. Tu xwe bidî naskirin. Ez Îbrahîm Sewda kurê Hacî Elî me. Ji eslê xwe Kerî me. Em her sal tîn vê dê tîne Gewaşê ji ber hûnkayiyê Cizîrî germ e. Ji germiyê taze em direvîn tê vê nêzîkê 120 mal em Cizîrî û Laraq hatine Gavaşê Westanê me gelek ji wa erd kirîne, xanî kirîne, ji xwe re xanî çêkirine, em di xaniyê xwe de ne û miletê Gewaşê jî miletek gelek baş e, miletê Westanê miletek helîm e. Misafirperwer in, hiş mêvana dikin, mêvandariyê dikine. Ez spasiya wan jî hemûşkê dikim ez ji wê dê heta vê dê. Û programa hewa Dengê Bûta jî ser çava, serkeftim şewe re bijîn her bijî spasî ji bo hewa hemûşka. Çend malên Cizîrê geweşînin? Nêzîkê vê gavê 120 mal li Gewaşê de Westanê de ne. Maşallah bawer bike yên me temaşe bike yên nehatî jî ew jî yê vêjo bên vê dê. Belê ne cih gelek xweş e cihek tezanî şînkatiye gelekî dar û bar in û hûnik e hewayê hûnik e û behra wê jî xweş e pîlajê wê xweş in cihê tesîsê tezanî seyranê xweş in heçî camêrê vê dikarê ji xwe re bi awayî temam bê tezanî îmkanê wê hebe dikarin bêne. Belê tu sax bî spasiya te dikiye bimîne xêr û xweş. Ser serê min ser çavê min spasiya hewa dikim dengê bûta. Sax bî spas. Ser çava. Navê min Nuredîn e, ez ehlê Cizîrê me, Nuredîn Aşût. Birayê Nuredîn, Cizîra Botan dema te got her dem evîndarî Mem û Zîn tê bîra min. Vêca însan jî di jiyan kî di bajarê axa Cizîra Botan de û her dem nêv Mem û Zînê de elbette strange, helbestê divê tu bijî. Em zanî tu ne dengbêj î lê tu me neşkênî em gelek keyfxweş. Xwedê ji te razî bê. Ez jî pê keyfxweş bîm û hatî vêdê ji bo bernama hewa tu ser sere hatî ser çava hatî. Hegu ne ne toze bê ne kêşe. Ne ez benî kerem ke. Ev boş e. Ez bigirim Ez ê bigirim. Ez ê bigirim. Ez çi bêjim ka piçikî dê hervetir bên. Me tu kî bin vê sîvê va dorgê biçi serê de. Bêjî. Belê kerem ke. Ay dîlberê ne me naleye Feqiyê teyra wan êdî kale Nexweşekî yê pir bê hale ye Ax dîlberê de tu dizanî Kulîk webûn çiyayê balî yê Ay dîlberê de tu dizanî Kulîk webûn çiyayê banî yê Bilbil pirskê yê yêr feqî kanî yê Wîran ez ê yê malam xirab Ay dîlberê yê ne me nale ye Feqiyê teyra wan êdî kale Nexweşekî yê pir bê hale ye. Sibha ji navê te ra tenê Xalik ji xewala gerdenê yê. Sibha ji navê te ra tenê Xalik ji xewala gerdenê yê. Te ez dîn kirê yê yên berdam dinê yê. Dengê me hew tê tê. Tu her hebî em vê strana te diyarî hemî evîndara dikî tu her hebî tu sax bî spasiya te dikim. Em vê strana te diyarî hemî evîndarên dinyayê dikî elbet evîndarî dilê hemî kesê de bûrye û tu her hebî her dem xêr û xweşiyê de bî seyran û govend û dîlana de bî xatirê te. Gelek sax bî ser serê me hatîn ser çavê me hatîn. Mamo Îsif tu ji Cizîra Botan heta Gewaşê tu ser her du çavê min hatî. Sax bî teşekkür dikim tu gelek sax bî. Ji xwe me nizanî em te vê dê bibînî bî tesadîf hemî çi. Ere wela rast e. Ev jî îro hatine ji xwe re seyranê. Belê. Ev de cihek xweş e. Cihê masiya ye. Masiya vê de yetiştirmiş dikin. Tên ji xwe re ara sira masiya dixwî. Tên pîknîkê zarokê xwe tînê. Lawe îro em hema Cizîrê hemî bi hev re hatine. Belê rast e. Ji me re lê hat îro. Ji me re jî lê hat. Erê. Em bidin bername wan gelek xweş e. Em çûbîn Axdamarê gotin iznên hewayên kişanê nîne. Ez û Hozan Koza me birê xwe de me got Xwedê mezin e. Ma min zanî hûn ev qas Cizîrê binê va daran ne hene ewilê ez hatibû ya ne hewe. Erê wele hûn gelek bi xêr hatine ser Yanî bernameyekî değişik û cida ji temaşevanên min jî re çêbû. Temaşevan her dem elimî bîn miletên me. Ez nêv koçera da, zozana, gunda lê vê carê bername te jî çeşît yanî cida cida çêbî. Malê me em jî nîzikê 23 sala me ma vî memleketê. Belê. Wan e, Boşkol e, Gevara, Şemzîn e, em vê mintiqê bî. Û deve 10 sal ke ez ji vê de çûme hatime Cizîrê. Belê. Lê em dîsa jî îdare nake mecbûrî ji ber germê em hevsê heyvo tên vê de. Memleketek xweş e, hûnik e. Birayê Ezîz nehatiye hî. Na wala Ezîz ne, Ezîz noyê. Noyê ne waya. Molxezîroyê vê de weke strana Kozim gotî ji ber molxezîroyê xwe noyê. Ne waya. İnşallah ew jî bê. Yilmazê te jî bê. Em silamê xwe re jî Yilmaz re jî bê de. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwel Axdamarê Gola Wanê em bernameyê welê pîroz çara çêdikin. Mamoste Hêja û Delal navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştî sêrî de tu ser çavê min hatî mamoste Hozan Kazo tu ser çavê min hatî. Hûn jî gelê bi xêr hatine bi civaka xwe ya ku Di Cizîra Boto, Cizîra Rengîn û temamê gelê me îro wira bere bê, civakekê kurdewarî ye. Ez dibêjim hûn bi xêr xweşî ser çawa re hane, mêvanê me ne. Spas ez mamoste em çûbîn Axdamor vêca gotin berna ma vêdê neçêkin qedexe ye heme em hatî vêdê maşila em hatî vêdê jî miletê me yê Cizîrê hemî çî hatî vêdê yani em jî tesadûf e li wa bî mêvan me jî nizanî ev qa milet hatiye here mamoste. Wala em gelê dilxweş bûn. Bo me qedexe tune, cihekî qedexe mayî be em ê cihekî din bînin. Tu bixwaze nexwaze wisa ne. Ama bi rastî jî ez jî hezkirina miletê xwe me, dîtina miletê xwe me. Îro ke civakekî wisa Kurd e warê hele li Cizîra Rengîn ku îro hatine gelê me, miletê me. Seyrangeh e li Wanê, li dora behra Wanê ne em. Bi rastî jî ser serê me bên, em gelê dilxweş bûn. Hêvîdar im kesek ku li wê bernama te temaşe ke, wê gelekî meclisekî kurdewarî temaşe ke. Rastî spasê te ke tu ser çavê me. Mamo tu bi xêr hatî. Xwedê şaxa razî be, hûn jî bi xêr hatîn, ser çava, xêr û selamet hatîn. Tu ji kî malbata Cizîra Botan î? Cizîra Botan e, her sal Em havînê tên Gewaşê, sê meha çar meha em dimînîn. Em dîsa çî memleketê xwe Cizîrê. Ez Orhan Aşût im, Aşût aîlesiyê me. Cizîrî me, mehela Kelhê de ne. Hev xwes. Ser çavê me hatî. Em mamo bidî nas. Ez jî Cizîrî me, navê min Îsif e. Em her sal tên Govaşê. Govaş memleketekî xweş e, hûnik e, serîn e, bi xwe ber germê tên vêdê. Cihek xweş e. Hûn jî gelê bi xêr hatîn. Mamo tu xwe bidî naskirin. Saxbî. Ez Weysê Elçî me, di Zîra Bûta me. Hûn ser ser û ser çava hatî bernama xwe ve. Em jî ji ber germ û hovîna di Zîra baz didîtîn. Gewaşê, hewayê hûnik e, xweş e, zûzan e. Kêfa me gelek ji vê de re tê, miletê vê de re jî têtin. Însanê vê de jî baş in, hirmetkar in û bernameya jî ser xêrê bitin. Te got elçî Xwedê Teala cihê bê xinet, rehmeta Xwedê lê be. Birayê me ezîz û delal Şerefedîn Elçî hat bîra me, cihê wî cinet be. Belê, momê min e. Momê min e. Xwedê miriye hay ji hemişka efû bike û ser sero ser çova. Sax bî spas. Xwedê rehma xwe lê bike. Momo tu xwe bidî nas. Ez Orhan, ez Cizîrî me, ez malbata Seyîda de me û em heyva Hazîranê heta bigêt Ekîmê em bêdê ne, ser ava cemidî ne, hoyê hûnikîn û wanê ne, gewaşê ne û seyrana hemû li diborînî ne, em ji qatî seyranê diborîn welê diçîn. Îca hûn tenê tên an hûn malbatî tê hûn? Komple tîne em komple, belê malbatî em komple hemî avra tîne. Ser çavatê hevalên dijî xwe bidî naskirin, mîkrofonê tu wa bidî. Navê min Adnan, paşnavê min Daxilî ye. Mala Mihemedê Ebdê Melê ji me re dibêjin. Em Cizîrî ne, mehela Mîr Eliya ne. Her sal em sê çar meha tîn Gewaşê. Memleketek xweş e. Memleketek hem deşt e hem zozan e, hem behr e hem çiya ye, hem berf e. Gelek xweş e. Însanê wê gelek baş in. Em miletiyê hevdû ne. Ez Ehmed Aşût, Cizîra Bûta hatine. Em eklî me. Em û hevalê xwe ve û malbata xwe ve em Cizîrê hatine qederê di sê heyîf ke em hatîn yanî yaqlaşiq û leqem sê heyîva em dimînîne vê de henê. Vê de gelek hûnike xweş e. Em spas dikîn eş ev jî hûn xêr û silamet hatî ser çava hatî. Bernama wan gelek xêr hatîn, ser çava hatîn. Em jî xelkê Cizîrê ne. Cizîra Bûta em ji ber germiyê tên vê dê. Zanîn em şeva re zanîn xêrxwaziyê dixwazin. Ez Evdê Solhê Naîme me, ez jî ji mehela Mîr Elî ya Cizîrî me. Ez jî emeklî me. Em jî ji ber germê em ravîne. Weke hevalê me Hemîşka gotî, hûn bi xêr û silamet hatîn û hevalê Kazim jî ser çava hatî. Em gelek keyfxweş în hatina hewa û bernama Dengê Botanê ser çava û xêr û silamet hatî. Hûn hemî ser çava hatî xêr û silamet hatî. Em Cizîrî ne, ez Hacî Methî Ozalp im. Em tîn Gewaşê holê keyfxweş dibîne, em Cizîrî hevdû hemî dikî hevdû, em hevdû xweş dikbîne hûn jî ser çava bi xêrê hatîn. Teqrîben belkî sed malê zîrê li vê de ne û hûlê em gelek cara dikî hevdû, em keyfxweş bî, hûn jî bi xêr û silamet hatî ser çava hatî. Ez Nûredîn Aşût im, ehlê Cizîrê me. Em pê keyfxweş bîn ji bo vê bernama Dengê Bota hatîn vê dê zehmet kirîn. Xwedê ji hewa wan razî bitine. Em hemî hatine vê dê ji beneta vê dê cemed e, vê dê hûnik e. Em vê dê pê keyfxweş dibine û em pê keyfxweş bîn û ji bo hatina hewe jî hûn ser çava hatîn xêr û silamet hatîn. Bimînin xweşiyê de. Ez ji mala Icac im, mehela Girhemam ya kurê Hacî Reşîdê Mekîneçî me. Navê min Hafzullah e, ez ji Stenbolê hatime vêdê, xatirê hûnkayiya vî memleketî, xatirê xatirê miletê me jî ji Cizîrê tê vêdê, em bi hevdû keyfxweş dibîne. Em û miletê Gewaşê bi xwe jî bi hevdû gerî dilxweş în. Miletek baş e, qedirnas e. Em gelek memnûn în. Programa heyî ser xêrê, hûn ser çava hatî. Ez Giyas im, Giyaz usta me. Ez ji mala Ecac im. Bername hemû bi xêr hatin Ewlîçka û serçavê ma Tavilê Kazim jî, Mihemed jî. Ez silama li hewe û hemî kesî dikim. Miletê Silopya û yê Cizîrê û yê Şirnex hemîşkê dikim. Bername. Hacî Nehmet Duran, Cizîrî me. Hûn gelê bi xêr hatî birê Mihemed û hevalê xwe Kazim jî. Cizîr donî gelê germ e. Em jî berê xwedî Westan ê. Yanî tirkî dibêjin gewaj em kurmancî ya Efrîn navê Westan e. Miletê helîm e, miletê gelê taze ne, misafirperwer ne. Seb vê em jî berê xwedîn vê de gelê sipasiyê ji programa we dikim hatîn cem be. Xalê Kazim, Xalê Mihemed hûn bi xêr hatî. Ez Mehmûd Kura ji Tar Yeman, Cizîrî me. Hemşeriyê me bada zehf in Xwedê ji hemîçka yî razî bê. Xwedê bernama we qayîm ke înşellah. Kerem. Ez jî Hacî Mihemed me Cizîrê hatime. Bernama Dengê Bûto hatiye vê dê ewa gelek pîroz dikim. Xêr hatîn, ser çava hatîn. Em gelek keyfxweş în hûn hatî vê dê vê çekimê dikîn. Tu zanî gelek teşekirê hewa hemiya dikim hûn bi xêr hatî, ser çava hatî. Belê temaşevanê hêja her dem ez deşt û zozan, çêl û çiya, mêg û kanê, gund û bajarên Botanê de em her dem gunda bernama çêdikî. Îro ez jî dizanim bernameyekî cida cida çêbî. Îro jî holî qeda, kêmayîgê me hebe em lêbûyîna xwe ji heve dixwazî. Em çûyîn Axdamarê, ji Axdamarê em hatîn vê dem hol Axdamarê ne temaşevanên hêja delal û Hozan Kozû em çûyîn me çend stran vê de ji hev re pêşkêş kir. Vê de jî çend miletê me yên Cizîrê ji germiya havînê tên vê de Serengeha xwe, malbata xwe tên hire. Ez spasî hemîçka dikî ser navê Dengê Botan ji Cizîra Botan heta Gewa Şêse her du çavên min hatî. Mamostê hêja û delal navê xwe herfên zêrîn dîrokê de her 46 welatên cîhanê de hêliştî çend kilama tê ji pêşkêşê cimeetê û temaşevanê bikî û kerem ke. Ey spas kem, îro ke xwe nawa Cizîra Botan dibînim. Cizîra Botan meskenê. Rûmeta miletekî Kurd e, miletê Kurd ji temamê dinyayê. Melayê Cizîrê li wê derê ku navê xwe di temamê dinyayê de nê daye naskirinê. Heta ez dikarim bêjim hebûna derketina miletê Kurd ji Cizîrê ji heştanê de nê belaw bîne dinyayê. Ji ber wê miletekî qedirşînas e, geley geley bi rûmet e, geley geley mêwanperwer in jî ez vê jî dizanim çimkî ez hatime Cizîrê. Îro ke her car em diçûn lê vê carê ew hane mêwanê me bila bi xêr û xweşî bên. Bernama Mihemed jî Dengê Botan. Hêvîdar im kesê ku temaşe dike li temamê dinyayê li me bi dilê wan bit. Em jî çend gotinê xwe bêjin. Ê hêdî hêdî di temen jî çûye jorî. Bila bername bi rengîn bit. Ne wisa ye? Baş e. Bê axayê min û şayê min ji Helebê pê berjêyê. Bê maqulê min û şam ji Helebê pê berjêyê. Lê minî bala xwe didayê delê elo bavîzkan siwarî belê bozî nijdînê yê. Şaşûdê ele torinê li dinyayê de pir gelek in ji rêkê daniye li çiyayê. Belê çimanê Cizîra Botan heta derbas bûye Kilîsan tabê. Çoye pêşa lawê Zor Xelîl Paşa. Îro mêran dikuje devê mîrata. Qerebînê daye mabeyna jîn şalwêrê haylo. Le haylo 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 ez nişal wêrey îro ay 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 Heyfa min ay li tu heyfê heyfa min heyfê te çima îro çûye pêşa lawê Zor Xelîl Paşa mêran dikuje. Bûkên rû bi xêlî wegeriyane ser malî baban. Her kes di destên keçê xwe digire ji malê xwe de dide mal bi mêre haylo le haylo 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 el midîlê Ez ê piştê ele torinê babîskan nemînim wê li dinyayê. Ez ê nola û vêrana erda bişêrî wa biheze. Haşa cemaeta rûniştî ew kesên guhê xwe didine wan gotina, Ez ji we re bêjim, sê heb ehmeq dîsa hane dinê wana kê ne? Belê çima yek ew e zirûtekê pênc peran e, di malê de naney tunîne ku bide camêrekê. Di civaka camêra rûnê zirtan li xwe dide, dibê ez im kurê filan kesê. Yek jî ew e malmîrat û xel dişe zozanan çawa Cizîra Botan Hanel dewe behra Wanê heta sê mehan seyrangehê dikin. Lala bira yek jî ew e xel diçe zozana çima li ber holikê pezê xwe didoşe ew kurê min bavê çûye min zozana li ber holikê tune tek yek peze. Li hemiyan kertir ew e di gunda de mala xwe barke bînay şehr li ser miaşa nebe kirayê de rûnê. Lala brano çimanê wexta camêre bête mala wî mêwanî naney tune bide wî camêrî. Jinik nav çavê wî temaşe dike ew jî nav çavê jinkê temaşe dike. Jinkê kire gazî got kuro bêbext û çimanê mala te xirab e. Te çima em înane bajaran danê îdare me nabe. Tu rabe dîsa mala me bar ke em herin gundi. Gundi îdara me çê dibi parto li pîwazeno. Ey gidî haylo diloy mala dosta dînar miqabiloy şîşeka orta çarçawan di dila bişkê ti cawar nace biroy. Eywax eywax ey dunyayê. Çi dunya kê bê wefayê Eywax eywax ey dunyayê Çi dunya kê bê wefayê Emrê çûyê car dinayê Feqê teyran vê dunyayê Emrê çûyê car dinayê Feqê teyran vê dunyayê Çayê Muksê bi doman e Hemû gul û reyhan e Çayê Muksê bi doman e Hemû gul û reyhan e Meskenê dost û zeryan e Hinder tene bê derman e Meskenê dost û zeryan e Hinder tene bê derman e Hewra Eywax eywax ey dunyayê Çi dunya kê bê wefayê Eywax eywax ey dunyayê Çi dunya kê bê wefayê Emrê çoyê car dinayê Feqê teyran vê dunyayê Emrê çoyê car dinayê Em feqê teyran vê dunyayê. Zor spas, gelek dilxweş bûm, dengê Botan e. Dengê Cizîra Botan li devê Behra Wanê ye. Cizîra Botan meskenê Memê û Alan e. Em jî dibêjin, em jî dibêjin em vê bernameyê ji gelê xwe, ji temaşewanê xwe, bi taybetî ji wê cewaka cemaeta ku rûniştî li Cizîra Botan hatine, em bi wan gelek dilxweş in, gelek serfiraz in, gelek serbilind in. Tarîxa Cizîra Botan hem di kevnere ye hem niha jî di doreke heta dinya hebe wê bête gotinê hûn bi xêr xweşî ez we pîroz dikim. Tu sax bî, spasiya te tî mamoste, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, li ser navê Cizîra Botan, Dengê Botan em spasiya te tî tu î bûyî mêvanê me, tu gelê sax bî. Spas dikim. Ez jî we pîroz dikim. Çimkî dengê me û milete hûn digehîne hew. Me û civaka Kurd li temamê dinyayê li kê derê de bila bibitin. Bi rastî li xwe, li netewa xwe, li hebûna xwe, li xaka xwe, li li xwe bine xwedî. Dem dema xwedîkiriniye yekatiye. Silav rêzê min ji bo we re. Spas. Belê temaşevanên hêja û delal em vê carê jî Axdamar, Gewaşê, nêv miletê me yên Cizîrî de em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêş here, xatirê hewe.